Van roje ku derse hilbijartê di rojevê de ne bi giştî rojev li ser axaftina giringiya axaftina Kurdiya li aliyekî din jî gelek xemxurê ziman hene ku bi salan he bi tehma ziman xwe perwerde kirine bi zimanê Kurdî karûbar dikin li Amedê ez mêvanê kargehekî me atölyeyekî me ku yek ji wan xemxurê ziman jî lîstikvan, nivîskar, dramaturg û derhêner Berfîn Zenderlioğlu'ya niha atölyeyekî wî heye em ketin nav waneya wan dersa wan me xirab kir ewlî ez lêborîna xwazim merheba qewet pejwara Mamoste gelek bi xêratî Amedê. Spas serçavan. Eva rezerv workshop newsel çem bajara hûnê bigerin? Belê em pêşî çobim Betmanê Eylihê û paşê hatim Amedê û piştre ez ê herim wanê û her sê bajara da sê rojan ez ê vê kargehê pêk bînim. Piştre ez ê herim welatê xwe Bilîs piştre ez ê vegerim herim Stenbolê. Serkeftin jor. Ez viyekê hûn bi salanê hunera Kurdî dikin ber belav nebûna zimanê Kurdî ya nav her qadekî jiyanê da yan jî nebûna endüstriya hunera Kurdî weke em bêjin endüstriya Tirkî ya Almanî ya Fransî çi zehmet ya ji bo afirandina hunera we derdixe hûn çi kê masî dibînin mesela ew welatê ku zimanê wan serdestin huner li wera pêşketiye ji bo we Kurda ji bo me Kurda çi astengehên hûnê çi Em mixabin em li Tirkiyeyê dijin û hin tişta xwe hûn dizanin wek fermîne hatiye ava kirin û gava ku tiştekî fermî nebe û bin zagonekî de nebe û hûn pir zorê dikşînin em bixwe niha bêjim ev jî xwesteka min bû û xwesteka şermola performans bû ku ez werim welatê xwe û wan dera da perwerdehiyekê wisa kargehekê wisa çê bikim ji ber ku em perwerdehî Kurdî nabînin mixabin em hînî wan tiştana Tirkî dibin ev jî zorê me dide ji ber ku em nikarin bi wî awayî gava ku em di nav beşekî de bibin him ev şano bibe yan jî müzik bibe yan jî sînema bibe ji bo qadên hunerî em nikarin bi zimanê xwe perwerdehî bibînin loma em dixwazin bixwe kargehên wisa çê bikin ku kesên dixwazin van tiştana hîn bibin yan jî eleqedar bibin teknîk nîşanî wan bidin yan jî dest bidin wana yani. Viya gelek merak kim taybet ji we heke Berfîn Zenderlioğlu zimanê xwe nizanbayiyê çi kêm baş ji jiyana wî yan jî heke dîsa di nav hunerê de bi her şanoger bayiyê çi kêm baş jê yanî di vir da giringiya ziman çi ez wî dixwazim ji devê we bibînim. Ez bi rastî jî carna ji bo xwe dibêjim zimên ew xas ne mühîm e lê ez dizanim ku ji ber ku ez şanoya Tirka da jî lîstika derhênerî dikim lê gava ku Kurdî dikim ez ji vir dikim wisa bêjim ji dil dikim û hestên min ji bo min zêdetir xurt dibe û ez xwe zêdetir baş xuya dikim yani dibînim û baş hîs dikim ji bo min ev qas jî tiştekî ji rêzê ye û şa dibim û naxwazim bin em bêjin qedexebûnê de yan jî tiştekî ku bi zorê were jiyandin tiştekî wisa hunerek wisa bikim û ez kêf xweş dibim gava ku bi zimanê Kurdî şanoya xwe bikim. Bi salanê hûn xemxurê vî zimanê ne van rojan dersê hilbijarê di rojevê de ne ji dêw bavara zarokên Kurd ra yê ku dixwazin bibin şanoger bibin hunermend yan jî bibin tiştekî din tu peyamek we Öyle bila zorê bidin berê tiştên me yani em yani derfetên me wisa tune bû em bêjin niha divê em hişyar bibin û em bizanibin eger ku zimanê me hebe em dikarin xwe biparêzin û nasnameyê xwe biparêzin loma jî qenebe bi zarokê xwe re eleqedar bibin û zimanê Kurdî hilbijêrin. Spasiyetkim de süretaj hemî jî namzedên derhêneriyê ne newsa yek her yekê bibe lîstikvan dramaturg derhêner merheba ji we re jî ez dikarim bêm li gel we hemiyan lê ji bo dersa Kurdî hûn dixwazin tiştekî bêjin ji ber ku xemek we heye wisa diyar e hûn perwerdeya xwe bi zimanê Kurdî dibînin ji mamoste Berfîn hûn dixwazin tiştekî bêjin ji we her yek yan jî bi giştî Vallahi dengê we gelek xweş bî lê kêm hat newsa mamoste Öyle dibêjin dersa Kurdî hilbijêrin. Em carekî dinî madem we got carekî di bi dengekî birin dersa Kurdî hilbijêrin gelek spas
او زاروک درس کردی هلبجیرن 7 سال پیش تا بین شانوان هیجا هنرمندان تماشا بکن گوهدار بکن جه تحمکی جدا بگرن پیاما ماموسته در هنر دراماتورک و نویسکار شانوگرا کرد و هر وها شانوگریا ترکی جده که جبو درس هلبجاری اوه و هیجای گوهداری کرنا پیاما وانه بمن